Dem baş ji kanalê Badînan Sat dê nûçeyan pêşkêş kein. Dê dest bikin bi nûçeyekî lezgîn û gelek dilxweşker bo hemiyan. Wezareta Darayî û Aborî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê xişteyekê nû yê dabeşkirina mûçeyê heyva çar ragihand. Li dîfûyê xişteyê jî berî cejna Remezanê mûçeyê hemî wezareta dom û dezgehên desteyan dê hête dabeşkirin. Xişte jî bi vî şêwe ye. Roja sêşembî rêkeftî şeş heyva şeşa sala 2017 mûçeyê heyva çara sala 2017 yê Dîwana Wezareta Pêşmergeyê û Lîwayan dê hête dabeşkirin. Roja çarşembî û pêşembî rêkeftî heft û heştê heyva şeş mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yekên 87 Wezareta Pêşmergeyê dê hête dabeşkirin. Roja şembî û yekşembî rêkeftî dehê û 11 heyva şeş mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yê van cihan dê hête dabeşkirin. Fermandeya Pêşmergê Zêrevanî, Fermandeya Polîsên Berevanî û Hewarhatin, Encûmenê Asayişê. Roja duşembiyê rêkeftî 12 heyva şeşa sala 2017 mûçeyê heyva çariyê sala 2017 dezgehê giştî asayişê dê hête dabeşkirin. Roja sêşembî rêkeftî 13 heyva şeş mûçeyê xêzanên şehîd û enfalkiriyan û zîndaniyên siyasî û mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yê van cihan dê hête dabeşkirin. Wezareta Şehîd û Enfalkiriyan, Dezgehê Mînan, Dîwana Çavdêriya Darayî û Desteya Mafê Mirovî. Deverên Kurdistaniyên derve îdara herêmê, Desteya Jîngehê û Desteya Weberhênanê û Desteya Destpakiye. Komisyona Bilinda Hilbijartinên Kurdistanê roja çarşembî û pêşembî rêkeftî 14 û 15 heyva şeş mûçeyê xanenişînên pêşmergeyê dê hête dabeşkirin. Roja şembî û yekşembî rêkeftî 17 û 18 heyva şeş mûçeyê xanenişînên şaristanî û mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yê van cihan dê hête dabeşkirin. Wezareta Darayî û Aborî, Wezareta Awqaf û Karûbarên Aynî, Wezareta Karebê, Wezareta Veguhastin û Gehandinê, Wezareta Plandananê. Roja duşembî rêkeftî 19 heyva şeş mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yê perwerdê ya dervey bajaran dê hête dabeşkirin. Roja sêşembî rêkeftî 20 heyva şeş mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yê perwerdê yê senterê bajarî û wezareta xwendina bilind û vekolînên zanistî dê hête dabeşkirin. Roja çarşembî û pêşembî rêkeftî 21 û 22 heyva şeş mûçeyê heyva çarê sala 2017 yê van cihan dê hête dabeşkirin. Wezareta Navxwe, Wezareta Pîşesazî û Bazirganî, Wezareta Rewşenbîrî û Lawan, Wezareta Samanên Siruştî, Fermanberên Wezareta Karûbarên Civakî. Mûçeyê kêm endamên ser bi Wezareta Karûbarên Civakî ve. Roja şembî rêkeftî 24 heyva şeş mûçeyê heyva çar yê sala 2017 yê van cihan dê hête dabeşkirin. Wezareta Saxlemî, Wezareta Avedankirin û Akencîkirinê, Wezareta Kiştûkal û Jêderên Avê, Wezareta Bajarvanî û Geşt û Guzar, Wezareta Dad, Encûmenê Dadwerî, Serokatiya Herêmê û Serokatiya Parlemanî û Serokatiya Encûmenê Wezîran.